Çend roj mane wê sala nuh ya xwendinê li Rojavayê Kurdistanê dest pê bike û li devera Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê sîstemeke nuh ji bo xwendinê hatiye danîn ku wê fikr û felsefeya Rêveberê PKK Abdullah Ocalan bê xwendin û ji ber wê yekê jî bi sedan mamoste û bi hezaran xwendevan dev ji xwendinê berdan û bîr li penaberiyê dikin. Li gor agahiyên ku ji herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê gihiştine, ku ev e çend roj in Rêveberiya Xweser ya bi ser Partiya PYD'ê ve rêbazên nuh yên xwendinê belav kiriye û li gor wêneyên pirtûkên wê rêbazê ku tê de xuya dibe helbest û slogan û wêneyên serkirdeyên PKK'ê diyar dibin û êdî divê zarokên Kurd bi îcbarî fikr û felsefe û îdeolojiya ku PKK'ê pê bawer e bixwînin. Mamosteyekî Efrînê ku ev e çend roj in ji Efrînê derketiye, dibêje ev xwendin tu bihayekî zanistî nîne. Û tenê xwendineke ji bo şuştina mejiyê zarokan û şandina wan ji bo şer. Ew mamosteyê Efrînê ku naxwaze navî were eşkerekirin dibêje, Ev programa xwendinê ziyaneke mezin digihîne zarokên Kurdan û ji ber wê yekê jî min û gelek mamosteyên Efrînê nerazîbûna xwe daye xuyakirin û em ê dev ji xwendinê berdin. Her wiha bi hezaran malbatên ku dûrî PYD'ê dibêjin, Em ê êdî zarokên xwe naşînin dibistanan û em ê ji Efrînê derkevin. Ew mamostayê Kurd ê Efrînê her wiha dibêje malbatên ku ne li aliyê PYD'ê ne, her dem PYD'ê bi şêweyekî ne eşkere ji wan re digot ji Efrînê derkevin. Lê ewan digot em dernakevin, ji ber ku Efrîn cih û warê me ye. Lê niha û ji ber vê programa nuh ya xwendinê, ew li ser pêşeroja zarokê xwe ditirsin û ji ber wê yekê jî ew ji herêmê derdikevin. Li gor çavkaniyekî ji bajarê Efrînê ku programa xwendinê ya ku PYD'ê li Efrînê dixwaze pêşkêşî zarokên Kurd bike, Programeke dûrî bingehên zanistî ye û li gor wê îdeolojiya ku PYD'ê pê bawer e hatiye amadekirin û ji aliyê hin kesayetiyên dûrî ji warê zanist û perwerdê hatiye danîn û tenê hizr û bîrên PYD'ê nîşan dide. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS'ê jî vê biryarê red dike. Encûmena Niştîmaniya Kurdî programa ku PYD'ê dixwaze bi ser xelkê de ferz bike red dike û ji wê partiyê xwest ku ji vê biryarê vegere. Ev biryara nû ya PYD'ê Bertekên cor bi cor bi xwe re anî. Ji xeynî ku tu aliyeke navdewletî îtîrafê bi îdareya PYD'ê nake. Dibe sedem ku nifşeke temam li Efrînê bê xwendin rabe. Ji ber ku bi gotina mamostayên Efrînê, tevî lawaziya programa xwendinê ya PYD'ê, kadroyên xwendinê yê wê partiyê jî ne xwenda ne û bê lîsans in.